yani pir şoreş hatine çekirin, pir isyan hatine çekirin, pir berxedani di dünyayê de di rojilata navên de hatî çêkirin. Ema wek YPG û YPJ û wek şoreşa Rojava mînekê wê kêm in. Yani kes xeyal nedikir di Rojavayê Kurdistanê de wisa hemlekî wisa yani jî pengavakî wisa keç xurtên Kurd taybet ê Rojava wisa tevlî vê şoreşê bibin û serî hilbidin. Çi êriş dibe mila bibe, kîjan dijmina dibe mila bibe. Êriş bike jî ji ber got te amade ye yani. Di guhartinê ve guhartinê re te amade be, tilqaşî dijminê xwe jî amade ye. Çi bersîvarê dandin, tu jî re amade ye. Yeter ki tu ji guhartinê re ve guhartinê re amade be. Êrişên tên kirin, çi fîzîkî dibe, çi fikrî dibe, çi qaşî te propaganda jî dibe. Tikanê xwe biparêze û bibe bersîvekî ji van tiştînan re. Tiştî me fêr bûne em gerek fêrî hevala jî bikin. Vala nizam careyeke mîne heva pir heyecanlî ne. Ez jî hîngisakî careyeke mî ez ê dikevim şer dikem eyleme. Hînges heyecanlî be lêva min kul bî. Careyeke wek şervanî nû li min hatiye. Ê şerê Rojava jî hinkî cuda ye.